Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Temaşevan û guhdarên Boyer FM, silavên Xwedê li we bin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ê li me temaşe dikin li ser izgeha Boyer FM û ser radyo Boyer ser pêla ser ser pêla FM 103.5 û ê li me guhdar dikin ser ser radyo Boyer FM. Hûn karin tevlî me bibin ser nimra erdê 429 101. Ê ku bixwaze di riya WhatsAppê re têkiliyê me re bike ew pirsekê bişiyêne karê bişêne ser nimra 093 82 80 81 4. Ê ku li me temaşe dikin ser weşana zindî ji dervî welat, hûn karin di riya komentekê re ew telîqekê re hûn ji me re pirsa xwe, mudaxila xwe bişênin û înşallah em ê bersiva we bidin. A niha berî em derbasî mijarê bibin, navberekî kurt û ez ê li we vegerim. Temaşevan û guhdar Bûyer FM, Xwedê Teala rojiya we qebûl bike înşallah. Hêviya me ji Xwedê Teala ye ku alîkariya me bike. Rojê mayî yanî hin bi hin em ber bi nîvê ewil em xilas bikin, nîvê ewil ji Remezanê, en-nisf el-ewwel min Remezan. Hêviya me ji Xwedê Teala ku Xwedê Teala ji me we tev de qebûl bike înşallah Teala û alîkariya me bike ser rojên mayî ku em bigirin û rabin Bi rengekî ku Xwedê ji me we tev de razî be înşeallahu teala. Ji ber ku ya muhim di meselê de mesela razîbûnê ye, mesela îxlasê ye, mesela rastiyê bi Xwedê teala re ye. Yanî selefê me ê salih razîbûna Xwedê li wa bin, yanî digot nediketin taya îbadetê de, nediketin taya rojiyê de ew taya taetê de, Bes diketin tayek gero Xwedê Teala ji me qebûl dike yan ji me yan ji me qebûl nake. Fe ev ya muhim e di mewdû de ev e. Fe daîmen yek wextê îbadet kir yek ji Xwedê îxlasê bixwaze û yek ji Xwedê qebûlê bixwaze. Yanî mesele ino ez bêjim de yella min girt, min rojiya xwe girt, Xwedê qebûl kê qebûl nake bi kêfa xwe ye. Ev nawe ke ino haşa yanî ti xwe ji Xwedê bê min nedikê. Yanî divê ti herîs bê ku Xwedê Teala qebûl bikê. Fe îro xeleka me ya îro ser xuluqekî dî ji wa exlaqê nebaş ê ku misilmantiyê nehiya me jê kiriye ew xuluqê tecessus. Yanî tu muraqeba xelkê bikî, tu tecessusê ser xelkê bikî. Ew tecessus terîfa wê na dibê el-behthu an el-awrat wel-meayib we keşfî ma seterahu n-nas. Îzen tu li ewratê xelkê bigerî, ew li eybê xelkê bigerî, ew tu ew tiştê ku xelk diveşêrin tu keşf bikî. Ev na dibêjinê de tecessus. Taban tecessus heye û tehessus heye. Ji ber ku hedîsa pêxember de aleyhî selat we selam gotiye wela tecessesû wela tehessesû wela tebaxedû wela tedaberû heta dawiya hedîsê. Fe tecessus û tehessus çi ye? Gotiye tecessus taban yanî bi kul ehwal nebaş e illa halatna de xas Yanî wek mesele ino yek bibe casûs ji dewleta xwe re ew ji misilmana re ser dijminê wana ji bo xatirê melûmata ji war bineqilênê. Ev na di herbê de û di meselê wilo de çêdibin. Îro belkî menzûma alemî tev de îro Emrîka û dewletê mezin ser va mesaila weke dibe dişixulin yanî. Beriya kêlîkê ez werim mijarê ez werime îzahê min dixwend digot di mehek tenê de Emrîka zêdeyî sih milyon halet ew mukaleme muraqebe kiriye di Ferensa de, di Parîs de. Fe heta yanî hikûmeta Ferensî sefîrê Emêrkî xwestiye ino îtîrad bike çima ev qate cesûs. Fe îro dewlet va mesaila ser hevdu dikin heta ino weke tu bê herdu helîfê hev in jî yanî herdu di di tehalufekê de ne mesela. Fe mesela tecessus û tehessus got tecessus. Ew me got li eybê xelkê bigerê, li ewratê xelkê digerêhê. Ew tiştê ku xelk diveşêrin diçê wana dixwazê naskê û bibînê. Ema tehessus çi ye? Gotiye guhê xwe bidê ser şexaliya xelkê. Ew Carna tehessus di deverna baş de tê. Yanî mesela wextê wextê ku Seyîdna Yaqûb gote zarokê xwe, wextê ku Yûsif winda bû û got ya buneyye gote we ya buneyye zhebu fetehessesu min min Yûsufe. Yanî guh bidin belkî hûn xeberekê ser Yûsif ji min re bênin. Seyîdna Yaqûb aleyhisselam Hingî ser kurê xwe Yûsif aciz bû, Nebî Xwedê Teala silafê Xwedê li we timame bin. Hinek ulema îtîbar kiriye tecessus ji kebaira ye. Yanî gotina ev ji gunhê mezin e. Û wek em zanin her malek Hurmetek wê heye. Her insanek esrarên wî hene. Fe çê nabê tu werê insanek rabê întîhaka wê hurmeta malê bikê. Yanî wek yekî digo ez derbasî male ku ez derbasî mala yekî dibim ez ez kor derbas dibim û ez lal derdikevim. Yanî çilo ino ez Li ewratê wê malê nemeyzênim, li eybê wê malê ez nemeyzênim. Û wextê ku ez derkevim ez lal bim, yanî ez neşexlim û tiştekî esrarê wê malê ez dernexim. Fe evna ji weke tu bê tiştekî weke tu bê baş e, yanî ino însan herîs bê ku her malek derbas bibê esrarê wê malê hene, hurumatê wê malê hene, ewratê wê malê hene ku weke tu bê tecesûsê ser wan neke û dernekeve ser wê malê neşexlê. Fe mazal însanek ew malek mestûra welew xeletiyê wa hene, welew gunhê wa hene welakin çi em em wa israra dernexin, em tecesûsê ser wa nekin ew tiştê ku wana keşif nekiriye. Ana hinek hene gunhê xwe şikare dikin. Evna weke dibê zahirê wana ino yanî xuyayî ye gunhê wan. We maa zalik jî ya baş te pê neşexilê çi manê ji bo fahîşe neneqilê yanî ji bo xatirê nebê xîbet û nemîme. Teyb ana Xwedê Teala di Qur'anê de çi gotiye ser mesela tecessusê? Gotiye ya eyyuhellezîne âmenû ictenibû kesîren minezzanni inne ba'dezzanni îthm ve lâ tecessesû ve lâ tecessesû ve lâ yextab ba'dukum ba'da eyuhibbu ehadukum en ye'kule lehme ehîhi meyten fekerihtumûhu vettequllâhe innellâhe tewwâbun rahîm. Fe Xwedê Teala gotiye ve lâ tecessesû di vê ayeta Qur'anê de Ibn Cerîr dibêje tecessus çi ye? En yetetebbe'a ba'dukum ewretel ba'd ve la ve yebhese an seraîrihî yanî pey ewratê hev dikevin weke dibê meayîb û xeletî û eybê hevdu dixwazin bibînin ji bo xatirê pê bişexilin û şikere bikin derxin bineqilênin. Xwedê Teala dibêje wellezîne yu'zûnel mu'minîne wel mu'minatî bixeyrî mektesebû feqed îhtemelû buhtanen we îsmen mubîna. Fe ew kesê ku eziyetê digihinne mu'mina û mu'mînata Xwedê Teala dibêje dirajin gunehekî mezin û çi ji wî gunhî meztir heye û eziyet çi ji wê meztir heye ku tu rabê tu tecesûsê ser malekê bidikê ew tu esrarê wê malê tu derxê. Heta Xwedê Teala ji ber wilo ji bo xatirê ino tu nekevê di warê tecesûsê de ew çavê te nekevê ser ewratê xelkê de ku tu derbasî malekê bû Xwedê Teala adabin ji mer dane xuyakirin di ayeta pîroz de Xwedê Teala dibêje ya eyyuhellezîne amenû la tedxulû buyûten geyre buyûtîkum hetta testenîsû Ji çilo testenîsû ino ehlê malê hûn bi xwe bihsênin yanî newlo ji nişkê ve derbasî malê bibê ji bo xatirê çavê te nekevê ser tiştekî ku mal ew mal naxwazin te bibînê ew te keşif bikê ser ewratê wê malê ew meselen belkî ew te derbas bûyî ji nişkê ve ew pîreka xwediyê malê ne mestûr e destmalayê ne li serê wê ye ew yanî ewratê wê mekşûf in ewratê wê malê Fe Xwedê Teala gotiye, La tedxulû buyûten geyre buyûtîkum hetta testenîsû. Heta ku bi we bihsihin, yanî te li derî de. Ihm, destûr, ya Allah ji bo xatirê bi te behsihin we la tedxulu buyutan geyra buyutikum heta testenîsu we tusellimu ala ehliha hûn silafê li xwediyê wê malê bikin zalikum xeyrun lekum leallekum tezekkerûn ev tişt ji we re jî baş e hûn jî nakevin îhracê de û ji xwediyê malê re jî baş e. Fe ne ji edebê ye ku tu herê malekê heta tu bibîne derî vekiriye jî ku tu rasen derbas bibê belkî yanî ehlê malê ne di wed'îkê munasib de ne ku tu wilo bi rengekî muface û ji nişkê ve tu derbasî malê bibê rabê çavê te bikevê ser ewratê wa de ew ser tiştekî ku ehlê malê pê aciz bibin. Pêxemberê me dibêje aleyhi salatu vesselam dibêje İyyakum vezzan fe innezzanne ekzebul hadîs ve la tehessesu ve la tecessesu ve la tenafesu ve la tehasedu ve la tebagadu ve la tedaberu ve kunu ibadallahi ihwana. İzen ev menzûma exlaqî wilo di îslamê de menzûmek mutekamil e yanî tiştek nehiştiye Xwedê Xwedê Teala Û Pêxemberê me aleyhî selat we selam eslen Xwedê Teala wesfê Pêxember daye aleyhî selat we selam, We inneke leala xuluqin mubîn, we inneke leala xuluqin azîm, û Pêxember dibêje aleyhî selat we selam, Innema bu'ithtu liutemmime mekarimel exlaq, Fe ez hatime ji bo ez ve exlaqa bikemilênim. Ew exlaqên hebûn di cahiliyetê de beriya Îslamê, ez hatime we exlaqa temam bikim, bikemilênim. Fe ji exlaqa ye ino pêxember dibêje eleyhi selat we selam zanna ne baş ji hevdu nebin û carna ew zan dihêlê çi ino tecessus çê bibê. Wek me gotî ayeta Quranê gotiye ya eyyuhellezîne amenû ictenibû kesîren minezzan inne ba'dezzanni îthm mubaşereten piştre got got wela tecessesû. Wextê ku te zannek ji yekî bir Bi xirabî û zannek te ji malekî bir, tê rabê çikê tê muraqeba wa kî. Tê tecessûsê ser wa bikê. A, Wela tecesses û piştre wê bibê xîbet û nemîmet û heta bigihê mesailê fedîhetê û kuştinê û heta tiştê mezin. Wela tecesses û wela yextab ba'dukum ba'da îla axir îla axir el aye. Fe dibêje wela tecessesû wela tehessesû. Me got tehessus çi ye? Ino tê guh bidê ser yanî hineka ewna naxwazin ku te his bikê û tecessus tê pey ewratê xelkê bikevê û tu muraqeba xelkê bikê ji bo xatirê tu wana bifethênê ew tu bikeşfênê tiştekî ku ew dixwazin mestûr bimênê. Pêxember dibêje aleyhi salatu weselam, Ya me'şera men amene bi lisanihi we lem yedxulil îmanu qelbeh. Dibêje, La textabul muslimîne we la tettebi'u ewratihim. Fe innehu men yettebi'u ewratihim yettebi'ullahu ewratehu we men yettebi'ullahu ewratehu yefdahuhu welew fî qa'ri beytihi welew fî beytihi. Dibêje ew kesê, yanî serê hedîsê de gotiye ew kesê ku bi zimanê xwe îman anîne lê îman neketiye dilê wa de. Yanî ev çi delalet dike ino ew kes munafiq in wel'îyazu billah Xwedê Teala nîfaqê dûrî me we tev de bike. Fe dibêje dibêje ew kesê ku bi zimanê xwe îman anîne û îman neketiye dilê wa de xîbeta birayê xwe nekin, însanê xîbeta xelkê nekin. Û tetebua ewratê hevdu nekin, yanî nexwazin ku hûn ewratê hevdu keşf bikin û hevdu bifedhênin û hûn tecessûsê ser hevdu bikin. Ji ber ku ê tetebua ewratê xelkê bike, Xwedê Teala jî tetebua ewratê dike. Yanî bi mena ino Xwedê Teala wî bifedhêne, welew di mala xwe de bê wî wî bifedhêne. Fe gerek însan weke dibê kema tedînu tudan. Te çilo bikê, Xwedê Teala jî wê wilo bi te re bikê. Fe însan hemû hurmeta wî heye, hemû hurmeta mala wî heye, hurmeta aîla wî heye. Gerek çawa mero dixwazê, La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li axihi ma yuhibbu li nefsihi. Çawa tu dixwazê ku mala te mestûr bê, kes tecessûsê ser mala te nekê, kes Esrarê mala te dernexê, gerek ti jî wilo herîs bê ku ti jî tecessûsê ser malê xelkê nekê. Ti jî esrarê xelkê dernexe. Ti jî herîs be ku malê xelkê bimênin mestûr, weke ku tu dixwazê mala te mestûr bimênê. Pêxember dibêje eleyhî selat we selam, Men istema'a ila hadîthî qewmin we hum lehu karihûn ew yefirrûne minhu subbe fî udhunihi el-aniku yewmel qiyame. Dibêje ku yek guhê xwe bide ser kesna ewna naxwazin ku ew hisa hisa wana bike, ew xebera wa his bike, dibêje û ew hijê nakin, naxwaze naxwazin ku his bike û guhê xwe bide ser wana. Meselen cemaetek ji xwe re dişexilin, tu rabê yanî tu herê guhê xwe bide ser wa ka çi dibêjin? Dibêje subbe fî uzunihil aniku yewmel qiyame. El anik ew dibê resas el muzab. Roja qiyametê ew resasa helandî ya dewibandî wê bikevê guhî wî de. Fe bisewrêne li çi derecê ezab heye ji wa kesê yanî ku va va emale dikin. Pêxember dibêje aleyhî selat we selam, Inneke în ittebe'te ewratel muslimîn efsedtehum ew kidte en tufsidehum. Hinek hene yanî ew kesê ku tetebbua ewratê xelkê dikin û dixwazin xelkê bifethênin dibêje dibê ew yanî heta ew malmestûr bin jî wa difesidênin ew bîmane ino tiştê wa derdixin didin xuyakirin ke ino ev mal fasid e ji ber ku me ka bêjin malekî tenê hey kêmayê wana nînin malekî tenê hey Ku xîlaf di wê malê de nîne. Malekî tenê heyî ku esrarin ne baş hene gerek ew mal hîfazê serê bikê feyek werê ji dervî wê malê rabê esrarê wê malê derxê. Yanî gunehekî yanî ulema îtîbar kiriye ji kebairê guneha ev ev tecessus û te esrarê malê xelkê derxê. Ibn Mesûd dibêje, dibêje zilamek anîn cemê, dibê gotinê de gotina mêzêne xemr yanî meşrûb ve bi simbêleyî ve daleqa heye. Dibêje Ibn Mesûd gotiye emrê me nehatiye kirin ku em tecesûsê ser xelkê bikin. Welakin eger In yezhar lena şey'un ne'xuzu bihi yanî me bi çavê xwe em nebînin em Tecesûsê ser xelkê nakin û em xelkê bi zahirê bi zahirê wa dibin. Ne wela em herin tiştê ku veşartî em rabin keşif bikin. Weke yanî teban pêxember dibêje aleyhî selat weselam min husnî îslamil mer'î terkuhu ma la yanîhî. Ji baş e ku ji dînê te re ku tu eleqê xwe bi kesî newênê ku yanî min husnî îslamil mer terku ma la yanî tiştê ku ne tu min ne tu nimanî bê pê û ji te ne yanî nehatiye ji te nehatiye xwestin tu rabê xwe bikê mesûl ser wê. Teban çîrokek tê ser Seyîdna Umer kurê Xetab dibêjin, Teban gelek ulema ev hedîse hanê daefandiye û gotiye warid nebûye, welakin weke dibê lil ibra hatiye gotin, dibêjin dibê Seyîdna Umer ew xeyrî wî em ê bêjin xeyrî Seyîdna Umer dibê carekê yekî di mesûl e di di bajarê di beledekî de ew di gundekî de elmuhim Dibêje di ber malekê re çûye meyzandiye weke qerbalixekî tê. Fe çi kir guhê xwe da ser wê qerbalixê. Ka ev çi dibêjin, çi dikin vê şeva hanê, şev dereng e. Elmuhim fêm kir ino wella Iraqê divexwin û tiştê ne baş dikin. Fe dibêje çi kiriye, dibê xwe ser dîwar re qevastiye û weke dibê fec'eten ser wa de girt. Dibê dibêje dibê yanî xwestiye wana eqûbe bike ew wana dibê gotiye yekî ji way xwediyê malê gotiye dibê me xeletî kir ino me meclisê me meclisê guneha ye bes ê te te sê xeletî kirin. Go ew çi ye? Goya ewil Xwedê Teala dibêje wela tecessesû ê te te li me tecessûs kir. Ya diduwa Xwedê Teala dibêje ya eyyuhellezîne amenû îzâ dexeltumul buyûte fedxulûhâ min ebwâbîhâ Di deriya ber derbas bin malê xelkê nexwe ser dîwara ve biqevêzin û xelkê bitirsênin. A sisiya go a sisiya Pêxember gotiye aleyhî selatû wesselam la yehillu li muslimin en yuraibe muslima Wextê ku tu wilo bi vî şiklî derbas bûyî te em tirsandin. Fe dibêje, dibê mantiqê wî eciben, gotiye de ku sozê bide min ku hûn tobe bikin ji va guneha, dibê li ser ber destî tobe kirine û derketiye bê ku tiştekî bikê. Teyib aniha suretê tecessusê çi ne? Yanî rengê rengê tecessusê çi ne? Ewelen ew me got tecessûs ser malê xelkê yanî sewaen kamîratê muraqeba bin wele ti meselen ti ti bi çavê xwe ti muraqeba wa bikê ew meselen hinek hene zaroka diellimênin here vê malê ka çi dibêjin çi dikin çi anîne çi çi dixwin yanî tecessûsê ser malê xelkê. A di duwa Tecessûsê ser xelkê yanî bikin bi rengekî ino xwe nebihîstî dike yanî xwe nêzîk dike ji bo his bike û xeberê bineqilênê welakin weke dibê bi dizî ve. A sisiya ew pey madiyê xelkê bikevê Yanî ev jî dibe rengekî tecessûsê. Ino wela yek berê meselen guneh dikirin, berê meşrûb dibexwar, berê filan tişt dikir. Fe yanî dixwaze tarîxa wî ne nas bike, pey tarîxa wî dikeve ji bo xatirê ji xelkê re bêje û wîna bifethêne. Û aniha ewî însanî tobe kiriye û berê xwe daye Xwedê Teala. Fe ew dixwaze ku wek wî şêxê ku dibêjin wilo dibêjin çîrok e, torfe ye, nikte ye. Dibêjin dibê dibê xortek hebû berê ala tûl guneh dikirin. Yanî tiştek nema nekir. Fe feqîro hat camiyê elesas tobe kiriye. Fe ê şêx çiqa wê ders wê bêjê meyzê tobe bikin, meyzê ha weke birayê we filan kes Mezê filan tişt dikir, zina dikir, meşrûb dibexwar, tiştê ne baş dikirin, dizî dikir û va meyzênin va hatiye tobe dikê. Çi dersa heyî wê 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 bekerê wê vegerênê. Heta talîkê wî herabû têla têra şêx lê da got me heme te ji min pê ve te nedîtiye. Yanî çê nabê tu pey madiyê xelkê bikevê. Bil'ekis îslam çi dibêje? Dibe el-îslamu yecubbu ma qeblehu we-tewbetu tecubbu ma qebleha Însanê ku tobe kir û tewba wî sadiq bê ew tiştê guneh Xwedê Teala wa gunehya jê re dikê hesenat. Fe tu tu werê rabê tu gunehê wî na tu tarîxa wî na tu wî bifethênê. Ew tecessus di heyata zewcî de. Ev jî rengek ji rengê tecessusê ye. Meselen zina zilam tecessusê ser pîreka xwe bike bê sebeb. Bes ji bo ino wella su'uzzan cemê heye. Ew bi bi navê xîrê tecessusê ser pîreka xwe bike. Yanî ji malê derdikeve muraqabe dike ka wê derkeve, ka wê çê ku dê, ew pîreka yî derkeve wê li pey bimeşe. Ew Tecessusê ser telîfona wê nabike wextê ku sebeb nebê taban ne yanî ne ino wella meselen şikûk jêr çêbûn ino wella ino hinek ji mala wî ne elaqetek ne şer'î ew ne helal û bi nefsil muqabil pîrek jî çênabê tecessusê ser zilamê xwe bike. Ana hinek hene yanî hinek di malê de hene çilo ne niqebîna jin û mêr esrar tune ne. Illa yanî tişten hene gelkî xas yanî mesaelê dewletê û mesaelê weke tibê eskerî û ev çê nabê kes pê bihsê. Emma ke niqebîna jin û mêr ez carna dibênim ecêmeyî ino jin û mêr çilo yanî meselen mobayl heye kelîme ti sir daniye serê biheys ino pîreka wî nizanbê telîfona wî vekê û lê meyzênê ka çi tê de ye. Ew zilam nikarê telîfona pîreka xwe. Yanî ez ez bi xwe ez dibênim ecêmeyî. Bi el esl ino divê sîqa hebê û divê husn zan hebê di neqebîna jin û mêr de. Ema wextê ku sîqet nema û bû sû zan yanî ti sed reqemê sirrî deynê xelas ew mal wê xira bibê. Bi îtîbar dilxirabûn ket meselê de yanî ew mal nema dibênê ava. Weke mala enkebût lê tê yanî weke ke beyt el enkebût. Pêxember aleyhî selat weselam nehî kiriye ku zilam mubaşereten ji nişkê ve wilo derbasî mala xwe bibê ji bo xatirê exta û eseratê zarokê xwe ew pîreka xwe weke dibê teseyud bike wana keşif bike. Rengek dî ji rengê tecessûsê ew tecessûsa ser telîfonê xelkê. Meselen telîfona yekî li cem te ye, çû herê derkete ji derve bi hacetekî ew hevalê te yê şixul e, tu rabê bikevê telîfona wî de û te te lê meyzênê ka çi telîfona wî de heye ji bo xatirê tu wî ne bifethênê ew esrarê wî ne tu derxî. Wek me gotî her însanek xisûsiyetek wî heye xaseten telîfonat belkî sûretê pîrekiyê wa tê de ne ew sûretê keçikê wî tê de ye naxwazê ku kes bibînê fetrabê çavê te bikevê ser tiştekî ku ew na naxwazê. Dimênê rengek ji rengê tecessusê û ev dibêjin eqbeh ew eşna enwa' et-tecessus ino insanek tecessusê ji dijminê xwe re bike, dijminê miletê xwe, dijminê dînê xwe ji bo xatirê melûmata bide we muqabilî pera ew salihê dijminê dijmin bişuxilê. Fe ev jî ji eqbeh enwa'ê tecessusê ye ewna yanî ji kebaira ye. Teyib aniha asarê tecessusê çi ye? Yanî tecessus û xutûreta tecessusê çi ye? Ewilî tecessus suretek ji suretê nû zeîfbûna îmanê ye. Delîlê zeîfbûna dînê însan e. Delîlê ku ew însan muqabe yanî bi muraqeba Xwedê nahsihî. Ji ber ku wextê ku bi muraqeba Xwedê hisehabana Ew îna jî nediçû muraqeba xelkê nedikir û tecessus ser xelkê nedikir. Di canibê silûkî û exlaqî de jî mexatirê wê ne di delîle ser denaeta nefsa wî însanî ew ê ku herê tecessusê bikê. Delîlê ku nefsa wî na nefsek nefsekî pîs e, nefsekî yanî xwe xwe mijûl dike bi tewafihil umûr, tiştê wilo sivik û tiştê bêqîmet Dêla ku xwe mijûl bike bi tiştê bi qîmet û bi tiştê mezin û bi tiştê giran. Dibêr dibe sebebek ku eleqat qut bin û dijminatî çêdibe. Dibe sebeb ku kerahiyet û buxd û û fahîşe nav misilmana de bela bibe. Dibe delîleke ino nefsa wî ne paqij e. Nefsa wî sû'u zin dilê wî na de heye. Fe wextê dilxerabûn li cemê heye. Yanî Mane tu ev weke dibê ev ev tecessus delîlê vî va van tişta hemikî ye. Fe alimek dibêje dibê tuba limen şegelehu eybuhu an uyubin nas. Heft xwezî bûyne ew eferim ji wî re ew kesê çi ku bi eybê xwe mijûl bibe ji eybê xelkê. Yanî nefsa xwe bisalhêne çêtir e ku tu bi xelkê mijûl bibî. Dibêje gotin alimekî rojekî digo me nedîtiye rojekî tu tu xîbeta kesî dikê. Ew tu ser kesî tu dişexilê ew tu eyba ji kesî re dibînê. Dibê wellahî dibê min min çi xwe safî kiriye nefsa xwe heta ku ez rabim ez ser xeyrî xwe ez bişexilim. Fe Însan gerek mijûl bê bi nefsa xwe, nefsa xwe paqij bike, nefsa xwe ava bike, nefsa xwe mualece bike beriya ku behsa qala eybê xelkê bike. Ve weylun limen nesiye eybehu ve teferreğe li uyubin nas. Weyl ji wî nare ew weyl newalek di agirê cehenemê de ye, dibê ji wî kesî re ye ew kesê kuçe ku ji eybê xwe Xafil bûye û bi eybê xelkê mijûl bûye. Fe dibêje dibê el-ûla se'ade ya ewil seadet e, ino ku tu bi xwe mijûl bibê, tu dev ji xelkê berdê, ya di duwa şeqa e. Ji ber men raqebe nasa mate hemmen weke weke mesel dibêje. Ê ku muraqeba xelkê bike we yanî ji xeyrî hemma û kula û derda nakeve dilê wî nade. Heta nexweş dikeve. Teyb esbabê tecessusê çi ne? Esbabê tecessusê gelek esbabê we hene. Yek ji wê mesela fudûl. Ino yanî wilo yanî hubbel istitla yanî wilo însanan hene subhanallah yanî di mesela cîrantiyê de yanî cîranê we ku derketin muraqeba we dikin. Divegerihin ji sûkê hatine xiradin anîne ka va çi aniye? Ka hevalî li şixul de ye ka dixwaze wilo fudûl esrarê wî na keşif kê, esrarê wî na derxê. Evna fudûl sebebek ji esbabê ku tecessusê ye. Ya diduwa esbabê ino dixwaze eziyetê bigihêniyê de, ew wî bifedhênê. Ew dixwaze ku wa esrara derxê ji bo xatirê çi? Ji bo xatirê te'dariyê lê bikê. Ya dî jî belkî ji esbabê tecessusê însanek ji însanekî aciz e, ew jê diqeherê, yanî huqd û kerahiyet û buxd dilê wî nade heye li ser wî kesî fe dixwaze çi? Dixwaze esrarê wî derxê û tecessusê ser bikê tiştê wî na ê veşartî derxê ji ber ku jê aciz e, jê diqeherê dixwaze te'dê lê bikê. Fe. Daîmen em çi meselekî, tiştekî nebaş, em dixwazin îlacê nas kin. Aniha îlaca tecessusê çi ye? Însanek ev tib'ê nebaş cemê heye. Çi bike? Dibêye ewil tecennub. Hada el-xuluq ed-denî, ev exlaqê nebaş ti ji xwe deynê û ti vê sifeta nebaş ti ji xwe deynê. Ya duduwa ti ji Xwedê bitirsê û îqaba ku Xwedê mane pêxember çi gotiye aleyhî selatu weselam ê ku muraqeba xelkê bike û ewratê xelkê keşif bike Xwedê Teala jî ewratê wî keşif dike û tetebua ewratê wî dike wî bifethêne. Fe ji uquba Xwedê Teala bitirse li dinyayê jî û li axretê jî. Ad a sisiya eno daîmen husn zan li cem te hebe. Wextê ku zanna te bi xelkê baş bê tu naçê tecesûsê ser wana nakê. Tê daîmen xelkê bi nerîna baş û qenc tê bibê. Adî ber bitirsê ji weîdê ku pêxember gotiye eleyhî selatu weselam wek me niha got. Fe ev exlaqê nebaş, exlaqê tecessusê tiştekî malxirabûn pey hey de, ew carna belkî heta digihê meselê kuştinê li pey va meselê tecessusê. Ji ber wilo dînê me herîs e ku hurmeta mala û hurmeta eşxasa û xusûsiyatê xelkê ku hîfazê ser bike û nehêlê derkevê, Xwedê Teala me we tev de dûrî vê va exlaqê nebaş bike û tecesûsê û casûsa dûrî me we tev de bike û Xwedê Teala taata we tev de qebûl bike. Em wilo hatin dawiya xeleka xwe ya îro. Hûn bimênin di xweşiyê de. Wesselamu aleykum werehmetullahi weberekatuhu.